Temaşevanên hêja bi hatina serê salê ve êdî li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê amadekarî hazirtî jê re tê kirin. Lê li taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê rewş ne bi vî rengî ye. Heta niha jî astengî li wê dekê hene, êrîş hene. Xwendekar yan jî xelkên sivîl goj di taxê heger bixwazin derkevin herin zanîngehên xwe bixwînin, êdî ji aliyê Komên girêdayî hikûmeta veguhêza Sûriyeyê têne girtin, revandin. Herî dawî jî ji xwe du ciwanên zanîngeha Helebê ku bi xwe Kurd in, ji xelkên taxa Şêmexsûd in, hatibûn revandin. Heta niha jî rewşa yekî ji wan ne diyar e. Ji bona ku em rewşa taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê nas bikin, em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Caklîn Brîmo li gel me hazir e. Caklîn dema te xweş be, do jî ji xwe êrîş li ser erebeyên welatiyan hebûn. Di vê derbarê daxuyaniya hêzên Hêzên asayîşê hebûn yan jî hêzên ewlekariya hundirîn hebû. Rewşa li taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê herî dawî em dixwazin ji te nas bikin, tu ji me re eşkere bike ji temaşevanan re. Kerem bike. Belê Aras dema te jî xweş be. Bi rastî jî 22 vê mehê kanûnê heya niha Dorpêç li ser her du taxan berdewam dike. Heya vê kêliyê, heya roja îro hîna jî berdewam dike. Tevî ku çend caran jî êrîş li ser her du taxan çêbû, him jî car caran agirbesta ku hatiye ragihandin dîsa jî têye binpêkirin. Ji xwe te jî anî ziman, duh jî hêzên ewlekariya hundirîn bi daxuyaniyekê jî ev binpêkirin ji raya giştî re jî parve kir. Ji xwe bin duh jî ew êrîşa ku bi balafira bê mirov yan jî em bêjin ku dirûna xwekuj li ser bi taybet herêma Şiqeyifê ew jî ji xwe nêzî vê derê ye. Girêdayî taxa Şêx Mexsûdê ye. Li wê derê jî kemyûnekê sîvîlan kire armanca hedefa xwe tenê ziyanên madî çêbûn. Bi rastî yanî hîne jî rê girtî ne. Tenê bi meşê xelk derdikeve lê ketin tune ye. Tenê bi erebeyan nahêlin ku xelk biçe yan jî têkeve taxê. Pêdiviyên jiyanî, bêjin ku derman, sotemenî bi taybet jî cereyên xazê heya niha nahêlin ku derbasî her du taxan jî bibe. Bi rastî yanê bi nêzîkbûna sala nû ya 2026 em dibînin ku li her bajarekî şahî tên darxistin yanê xelk amadekariyên xwe dike bi taybet jî Bi rastî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku çawa ev hefteyek e amadekarî têne kirin, xelk ji bo pêşwaziya sala nû çawa bi coş û heyecan e. Lê li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi rastî tu atmosferên bi vî rengî heya niha çênebûye. Yanî jiyanekî normal xelk derbas dike. Tu amadekarî jî çênebûn. Ji ber ku her du tax di nava dorpêçekê de ne, dorpêçekî giran e. Yanî xelk tenê dabara jiyana xwe dike. Bi rastî tiştekî vî rengî heya niha li her du taxan jî çênebûye. Li milekî dîtirê jî yanî ciwan têne girtin. Bi taybet jî xwendekarên zanîngehê ji xwe te jî anî ziman sê ciwan hatin revandin. Bi taybet li ser em bêjin riya El Siryan ew jî li ser taxa Eşrefiyê ve tê. Li wê derê jî bi rastî hatin revandin. Yanî bi giştî binpêkirin hîna jî berdewam dike li ser van her du taxan. Yanî çima nahêlin wê derman têkeve her du taxan, tevî ku agirbest hatiye ragihandin, çima wê nehêlbin ku sebze yanî xidire jî têkeve van her du taxan. Yanî bi taybet jî niha li vê derê em jî li vê derê yanî li vê derê vê jêr dibêjin sûka li xerbî hûn jî dibînin yanî tevger û tevgerê milet yanî normal e yanî milet jiyana xwe berdewam dike yanî tevî zor û zehmetiyên ku bi hatina sala nû Yanê derbas dikin dîsa jî jiyana xwe berdewam dikin. Yanê ew dîsa jî yanê soza domandina berxwedaniyê didin. Tevî car caran êrîş çêdibin, tevî ku yanê her kes jî ji bo sala nû hazirtiyên xwe dike. Lê bi rastî xelkên van her du taxan jî hazirtiyê tu tiştî nekirine. Yanê tenê hêviya wan ji bo sala nû daxwaza wan yanê ew e ku dorpêç li ser van her du taxan êdî bi dawî bibe û tu êrîş carekî dîtir ê ser van her du taxan jî çênebe. Yanê bi rastî yanê hîna jî ez bêjim ku hîna ne diyar e heger dîsa carekî din êrîş çê bibe yan na. Ji ber ku heya niha heya vê kêliyê hîna jî çekên giran tankên xwe li derdorî her du taxan hîna jî bi cih kirine hîna jî paş de neçûne. Ji ber wê jî yanê xelk li vê derê derneketiye. Ji xwe ez dikarim bêjim ku her kes di malê xwe de jî maye. Hin propagandayên ku tên çêkirin, gotinên ku têne gotin ku her du tax vala bûne, xelk derketiye. Ji xwe we jî dît ku çawa liv û tevgerê gel, her kes diçe ser kar û xebatê xwe, her kes dukanên xwe jî vedike. Yanî jiyanekî normal, erê zehmet e, erê mazût tune. Cereyên xazê têne ne, zivistan jî hatiye lê dîsa jî gelê li vê derê yanî bi îsrar in ku dev ji taxên xwe, ji malên xwe bernedin, ew jî dîsa jî berxwedaniya xwe berdewam bikin. Bi rastî me xwest ku hin em nêrînên xelkê jî bigirin. Bi rastî hin jî car caran pirsgirêkê înternetê heye, him jî derfet jî çênebû. Em bixwazin ku peyamên xelkê jî bi taybet ji bo sala nû jî ji we re parve bikin. Yanî ez dikarim bi vî awayî yanî bi giştî rewşa her du taxan, jiyana zehmet ya ku niha xelk tê re derbas dibe bi taybet jî zarokên biçûk bi rastî niha dibistan jî ez dikarim bêjim hîna li vê derê niha girtî ne ji ber sermayekî dijwar heye him jî mazot tune ye yanî rewş gelekî zehmet e ji ber wê nexweşî jî zêde dibin yanî zarok diçin dibistanê yanî mazot tune ye sobe li wê derê tune ne ji ber wê yanî niha kêm Yanî zarok niha naçin dibistanê. Yanî bi rastî bi giştî yanî rewşekî gelekî zehmet e. Yanî pirsgirêkek yanî boblatekî mezin niha li hundir her du taxan de têye jiyankirin. Helbet heger dorpêç bi vî rengî berdewam bike wê bi xwe re aloziyekî gelekî mezin jî çêbike. Ji ber ku heya niha dorpêç me got berdewam e. Yanî tu pêşketinên nû jî çênebûn. Yanî xelk jî hêvî dike peyama wan jî ew e ku ev dorpêç bi dawî bibe lê bi hatina sala nû Hîne jî ev dorpêç berdewam e, hîne jî car carnan êrîş li ser van her du taxan jî têye kirin. Ez dikarim bi vî awayî rewşa herî dawî û niha di van kêliyan de ya taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî him ji milê jiyanî, him ji milê girtinê riyan, him ji milên binpêkirina agirbesta ku têye lidarxistin bi vî awayî ji we û temaşevanan re jî parve bikim. Berî ez xatirê xwe ji te bixwazim, dixwazim vê pirsê ji te bikim. Niha bi hatina serê salê re êdî amadekarî têne kirin. Xelkên taxa Şêmexsûd û Eşrefiyê çawa serê salê îsal di bin vê dorpêça asê ya hikûmeta veguhêz de pêşwazî dikin? Belê Aras, ji xwe min got jî yanî xelk li vê derê heya niha tu amadekarî ji bo salsala nû yanî nekirine. Him jî min got jî ku kehrebe tune ye. Yanî tenê du saetan Rojê kehrebe tê yanî milê dîtirê kehrebe heye yanî ev her du tax heya niha pirsgirêka kehrebê jî heye ji ber ku ew êrîşa pêk hatiye yanî ziyan li ser keblên kehrebeyê jî çêkir heya niha kehrebe tenê jênator du saetan kehrebe tê milê dîtirê jî hin astengî ji milê firnan jî heye ji ber ku me got mazût tune ye care derbasî her du taxan nabin milet tenê bi meşê derbasî van her du taxan dibe. Yanî xelkên li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê wekî bajarên dîtirê îsal bi taybet nikarin sala nû yanî pêşwazî bikin ji ber ku di nava dorpêçê de ne rewşa wan yanî gelekî zehmet e. Em dixwazin ku bêjin ku ji her kesî re jî parve bikin ku xelkê li vê derê îsal bi taybet nikarin ku weke her kesî sala 2026 pêşwazî bikin lê dîsa jî hêviyên xwe qut nakin dîsa jî yanê dibêjin ku bi hêvî ne ku piştî sal derbas bibe ev dûrpêç bi dawî bibe. Ji xwe min got ku yanê tişt derbasî taxê nabe jiyana gel zehmet e ji ber vê dûrpêçê îsal bi taybet nikarin ku weke her kesî weke gelekî ku azadîxwaz sala nû yanê pêşwazî bikin. Belê. Nûçegana me Jacqueline Ibrîmo gelekî spas ji bona kê te got li gel me hazir bû û tevlî bernameya îroj bû bi awayekî zindî ji taxa Şêmexsûd ya bajarê Helebê.